فرماندار هێزە ئەمریکی سنتۆم برادکۆپەر دەبێژە خەباتên wan li Sûriyê li ser sê xalên sereke birêve diçin. Karê wan yê yekemîn şerê li dijî Daişê ye. Ew li Sûriyê li gel hevpeymanên xwe şerê li dijî paşmayên Daişê berdewam dikin. Her wiha got li ser wê yekê jî tekkez dikin ku welatên girtiyên wan li kampa holin divê girtiyên xwe bibin cem xwe. Dibêje karê duyem piştgiriya întegrasyona hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ye li gel hikûmeta Sûrî. Li gorî Koper ev întegrasyon wê bibe sedema ewlekarî û aramî. Dibêje di dehê adarê de her du aliyan li ser konsepta întegrasyonê li hev kirine. Fermandarê Emerîkî got ew amade ne piştgiriyê bidin wê pêvajoyê û gotûbêjên girîng li gel Hesedê berdewam dikin. Karê sêyem jî dibêje karê wan e li gel hikûmeta Sûrî. Lines of effort in Syria are threefold. Xebatên Sentkomê li Sûriyê li ser sê xetan birêve diçin. Yekem, em şopandina xwe ya tund li dijî Daişê li Sûriyê didomînin. Duyem, em piştgiriyê didin yekxistina hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bi hikûmeta Sûriyê re. û sêyem, em ê bi hêzên Sûriyê re havahengî û hevkariya xwe dibkin. Di xeta me ya yekema hewldanê de ji bo şopandina tunda Daişê zexta leşkeriya bêrawestan berdewam dike. Hêzên Amerîkî, hevkarên hevpeymanî û hevkarên Sûriyê bi hev re dixebitin ji bo jinavbirina pajmayiyên ku li Sûriyê mane. Weke mînak, di meha cotmehê de hêzên Amerîkî di zêdetirî 20 operasyonên li dijî Daişê de şêwir, alîkarî û piştgirî dan hevkarên xwe yên Sûriyê ku bi vê yekê êrişên terorê kêm kirin û rê li ber belavbûna tundutîjiyê li seranserî cîhanê girtin. Em her wiha şiyana wê ya li herêmê lawaz dikin. Ez bawerim ku giring e em behsa kampên koçberan ên li bakurê rojhilatê Sûriyê jî bikin. Hema berî ku ez cara yekem li Şamê bi serokê şer re hevdîtînê bikim, min karî bi xwe serdana kampa Holê bikim. Ev bi rastî çaremîn serdana mina kampa Holê bû, ku nêrîna mina li ser pêwîstiya leskirina vegerandina welatiyan xurt kir. Entegrasyona serkeftiya Hesedê bi hêzên hikûmeta Sûriyê re dê bibe sedema hawîrdoreke ewlehiya aramtir û pêşbîntir. Di dehê adarê de her du aliyan li ser konsepta yekgirtinê li hev kirin. Her ku gotûbêjin li ser yekgirtinê di navbera hikûmeta Sûriye û Hesedê re berdewam dikin, em amade ne piştgiriyê bidin û me bi awayekî watedar vê yekê kiriye. Tevî hefteya borî li Şamê. Ez dizanim hemû alî van danûstandinan bi giringî dibînin. Her du alî pabendin û em ê di nav vê pêvajoyê de bimînin. Heta îro jî, dema ku ez vê vîdyoyê tomar dikim, gotûbêjên watedar bi Hesedê re li ser yekxistinê ji bo paşerojê berdewam dikin. Hevkariya li gel hevkarên me yên Sûrî ji bo serkeftina me ya hevbeş pêwîstiyeke serekê ye. Meha bihûrî wek ku gelek ji we dizanin hikûmeta Sûriyê wek endama notemên tevlî hevpeymaniya cîhaniya li dijî Daişê bû. Hevpeymaniya cîhanî giringê dide aramkirin û jinova avedankirina navçeyên ku berê dibin kontrola Daişê de bûn. Ji têkçûna wana axê di sala 2019 de tenê hefteya bihûrî mel gel Wezareta Navxweya Sûriyê kar kir ji bo denzînîşankirin û jinavbirina 15 cihên çekên Daişê li başûrê Sûriyê. Di vê operasyonê de zêdetirî 130 hawan û roket, gelek sîstemên hişyarkirinê, sîstemên dijî tankan, mîn, materyalên EID û madeyên hûjber hatin jinavbirin. Me heta niha gelek caran bi hikûmeta Sûriyê re hevkarî kiriye ji bo rûbirûbûna gefên pir taybetên Daişê. Ku belkî vê hefteya bihûrî dît, min bi awayekî giştî pesnê Sûriyê de ji ber rola hêzên wê yên ewlehiyê di têkberîna çekên ku ji bo Hizbullahê dihatin şandin. Em ê berdewam bin li ser karê li gel hevkarên xwe yên Sûrî ji bo şopandina Daişê, piştgirîkirina întegrasyona Hesedê û geşkirina hevkariyê. Em ê her wiha hişyar bimînin, tevî serkeftinên mezinên ku me di têkberîna xîlafeta hovaneya Daişê de dîtine. û em ê misoger bikin ku destkeftên dibin serokatiya pêşengê me General Erîk Kurîla de hatine bi destxistin berdewam bin û karekî zêde li pêşiya me ye. Ez bawer dikim ku sedemeke mezin ji bo geşbînî û hêviyê heye derbarê derfeta dîrokiya ku Sûriyeyeke di nav aştiyê de li gel xwe û cîranên xwe dikare bibe sedema rojhilateke navîna aramtir û geştir.